کچا کرد رودی علی ji sala 2015 ve koçberî Almanya bûye û li bajarê Mûnster dimîne. Duhî xelata cîhanî ya Prensesa Brîtanî Diana ji bo sala 2021 wergirt. براستی دەستپێکێ دەما ez hatim vir Almanya rêk pir zehmet bû. Rast e kesin hene yani hikûmetê Almanya jî alkarî kir bi penaberan re lê hinek gelek hene wê alkariyê nedîtin û di cî de yani jiyan dikirin ku nijadperestî têda hebû. Ji ber wê ve dema min vê qerarestan min got ez ê xwe bigewrînim ji ber min dixwast ez bi xelkê re alkarî bim ê ku heta niha vê alkarî nedîtibûn. Çalakvana Kurd Rodiya Alî demeke dest bi kar û çalakiyan duwarê mirovî, civakî û xêrxwazî de kiriye. Bi rastî xeber demê hat ji min re ez em bafrînî dibe ez ji eşqera firîm yani ez pir kêfxweş bîm. Ermancê min ne ew bû ino ez prize bistînim, ez xelatekî bistînim. Ermancê min yani di vê karê de di vê xebatê de ino ez bi xelkê xwe re bi xidanê xwe re ez alkarî bim heta ez karim. Ez pê hesiyam ino tiştê min çê kiriye ji min re vegeriye yani wek raetbûnê min û cefayê min li arê neçû, li vala neçû. Ev xelat ji bo kesên di navbera 9 heta 25 salî tê pêşkêşkirin. Yên kar û çalakiyên wan duwarên xêrxwazî û civakê de hene. Xelata Prensesa Diana, Prensesa Wales ji bo xortin û gencên çalak. Prensesa Diana bawer dikir ku genc û xortên vê civatê her civatek karin cîhanê bigorînin. Bi fermî cara yekeme navê kesekî Kurd dikeve nava hilgirên xelata Dianayê de. Navê min hat daxistin wekû jinekî Kurd çalak ji bajarê Efrînê. Ez pir kêfxweş bûm û min ji wan re xast yani min ji wan re xast heger wîn dixwazin wîn tiştekî storytelling navê xwe wîn binivîsînin wîn navê bajarê min î ez jê hatime wîn zikir bikin û ji min re gotin yani tu yekemîn kesî Kurd ku vê yani vê xelatê distînê ez pir kêfxweş bîm. Rodî di vê qonaxê de nasekine û asoyên xebata wê ronak diyar in. Ez hez dikim piştî vê xelatê Kurdistan ez berdewam bikim bi xebatê xwe û ez vê xelatê ji xelkê me Efrînê re û ji her milletê me Kurd re ez diyarî dikim û her wiha ez diyarî xidanê xwe û xweşkê xwe û kurê xwe jî dikim ê ku piştgiriyê me kirin ji destpêkê ez hatime vir û heta niha. Rodî nimûneya keçeka Kurda jî hatiye. Di nava cîhana diyasporayê de şaxekî bilind ji xwe û gelê xwe re ava kir û gavên mezintir ji bo hişmendiya ciwanan û ramanên pêşketinê de davêje. Ka Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Mûnster, Almanya.